Malbata Bedirxaniyan malbateke xwedan cihekî mezin e li Kurdistanê. Ji ber ku ne tenê mîrên berevanîker di ber xakê de bûn, lê belê rewşenbîr û niştîmanperwer û netewparêz û xwedan bawerî bi doza Kurdan bûn û hin kesayetî ji wê malbatê cihên pêşîn di tevgera Kurdî de girtin. Binavkirina vê malbatê bi malbata Bedirxaniyan li Mîr Bedirxan Paşe kurê Abdallah Xan Paşe vedigere. Mîr Bedirxan Paşe kî ye? Mîr Bedirxan Paşe kurê Abdallah Xan Paşe ye. Di sala 1802 yan de li Diyarbekirê ji dayik bûye. Mîrekî şoreşger bû. Ji sala 1821 ta 1847 an Mîrê Mîrneşîna Botan anko wekû tê naskirin bi Mîrneşîna Bedirxan anko Îmara Bedirxan bû. Mîr Bedirxan ji demê ku bû Mîrê Botanê dest bi danîna planan ji bo avakirina hikûmeteke kurdî serbixwe berfireh dikir. Ji ber vê yekê dest bi firehkirina sînorê Mîrneşîna xwe kir ta gihand sînorê bajarê Serhed û Wanê, û Wêranşehr û Şingal û Mûsil û Rewandiz û Mehabatê. Firehbûna sînorê Mîrneşîna Botanê, tirseke mezin xiste dilê Osmaniyan. Ji ber vê yekê dest bi bihêzkirina artêşa xwe bi serkirdayetiya Osman Paşe kir û helmetek berfireh li dijî hêza Mîr Bedirxan Paşe kir û tevî tundbûna êrîşê, lê di destpêkê de Mîr Bedirxan Paşe li ber xwe da û serkeftin tomar kir. Lê planên leşkerî yên artêşa Osmanî û xiyaneta yek ji mirovên Mîr bi Mîr Bedirxan re hêla ku Mîr Bedirxan Paşe sernekeve. Ku artêşa Osmanî kariye Yezdan Şêr, kurê mamê Mîr Bedirxan Paşe bikişîne aliyê xwe. Ji ber wê xiyanetê, artêşa Osmaniyan Mîr Bedirxan Paşe dûrpêç kir. Di sala 1847 an de ew û her du birayên wî Mîr Seed û Mîr Salih ji bo Astana sirgon kirin. Her wiha desthilatdariya Osmaniyan her yek ji Cezîr û Hekarî û Birwarî di yek wîlayetê de kom kir û rêveberiya wê da Mîr Yezdan Şêr. Ji ber jêhatbûna Mîr Bedirxan Paşe di warê siyasî û rewşenbîrî û rêveberî de, Ku cihê balkêşiya Osmaniyan bû, desthilatdariya Osmaniyan fermanek derxist. Tê de Mîr Bedirxan Paşe wekû hakimdarê Cezîra Krît li başûrê Yûnanê destnîşan kir. Li wê derê Mîr Bedirxan Paşe gelek xezmet pêşkêşî xelkê kir, ji bo vê yekê Sultanê Osmaniyan Mîr Bedirxan vegerand Astana û pileya Mîrê Mîran da wî. Di sala 1850 de Osmanî komkujiyek li devera Omeriyan ya di bin rêveberiya Yezdan Şêr de encam da. Ku vê yekê û gelek sedemên din hişt ku Yezdan di sala 1855 an de dest bi serhildanekê dijî dewleta Osmanî bike. Lê dîsan çend kesayetî bi Yezdan re xayîn ketin û serhildana wî neçû serî. Di cenga Rûsî-Osmanî di salên 1877 ta 1878 an de malbata Bedirxaniyan jî bi fişareke Rûsî ketin nava wê cengê de û bi xerabûna rewşa aborî Kurd li dijî desthilatdariya Osmaniyan di sala 1878 an de serî hildan û devera Cezîrê rizgar kirin. Malbata Bedirxaniyan bandora wan ya mezin di warê ziman û çand û ragihandinê hebû ku di 22 Nîsana sala 1898 an de Mîr Miqdad Bedirxan yekem hejmar ji Rojnameya Kurdistan li Qahîra çap û berhev kir. Ji wê demê de 22 Nîsanê wekû Roja Rojnamegeriya Kurdî tê naskirin. Di sala 1900 î de Bedirxaniyan rojnameya Omîd bi her du zimanên erebî û turkî çap kirin. Osmanî ne tenê di warê siyasî de şerê Bedirxaniyan dikirin, lê şerê berhemên wan yên çapkirî jî dikir û Ebdirezaq Bedirxan û Şamêl Bedirxan ji bo Tarablusa Lîbyayê di sala 1910 an de sirgon kirin. Di sala 1908 an de malbata Bedirxaniyan yek ji damezrînerên Komeleya Hevkarî û Pêşketinê ya Kurdî her wiha avakirina dibistana Kurdî li Stenbûlê bû. Piştî sernekeftina Tirkiye di şerê Belqan li gel Bulgarya û Yunan û Çiyayê Reş de di sala 1913 an de û li hember Îtalya di salên 1911 û 1912 an de, Partiya Azadî û Îtîlafê di sala 1913 an de hate ser desthilatê û bi piştgiriya xwe ji bo serkirdeyên Kurdan. Mîna Wasif û Salih Bedirxan dihate naskirin û Komeleya Hêvî hate avakirin. Bi vegera Îttîhadiyan ji bo desthilatê, Kurd careke din berê xwe dan Rûsyê û di vê qonaxê de rola sereke ya Bedirxaniyan hebû. Ku her yek ji Yûsif û Ken'an Bedirxan ji bo Teblîs û Corciya çûn û serhildana Bedlîsê di sala 1913 de dest pê kir. Di wê demê de Ebdurezaq Bedirxan serkirdayetiya tevgera kurdî ya daxwaza rêveberiyeke xweser ji bo kurdan li Botanê dikir. Lê Cenga Cîhanê ya Yekem nehêla projeya şoreşekê li dijî Turkan serkeve û li devera Rewandizê ji aliyê serkirdeyê Feyleqa Şeşan ya Tirkiyê li Iraqê hate girtin û li Mûsilê bi nehînî hate sêdaredan. Piştî Cenga Cîhanî ya Yekem û li gorî belgeyên Brîtanî, Behsa avakirina dewleteke kurdî li wîlayeta Diyarbekirê bi serkirdayetiya Emîn Bedirxan dihate kirin. Ku di sala 1918 an de jî Yûsif Bedirxan planek ji bo avakirina dewletek kurdî ji Kurdistana Îranê ta Diyarbekirê pêşkêşî hikûmeta Brîtanyayê kiribû. Di salên di navbera 1927 û 1943 an de malbata Bedirxaniyan gelek çalakiyên siyasî û rewşenbîrî kirin û di damezrandina Komeleya Xweyîbûn di sala 1927 an de beşdar bûn ku ew komele girîngtirîn rêxistin bû ku behsa hizra netewî dikir û dengê Kurdan gihand Brîtanya û Ewropa bi riya Thureya Bedirxan. Rola Mîr Celadet Bedirxan di warê rewşenbîrî de nayê jibîrkirin. Ji ber ku elifbaya kurdî danî û kovara Hawar di sala 1932 yan de derxist û berhev kir û gelek pirtûkên siyasî û wêjeyî berhev kirin, mîna nameyek ji bo Serokkomarê Tirkiyê, pirsa kurdî, pend û serpêhateyên kurdî, Wane di şerîa de û gelek pirtûkên din. Piştî ku malbata Bedirxaniyan ji bo Sûriyê hatin sirgonkirin, karîn siyasetmedar û rewşenbîrên Kurd kom bikin di kovara Hawar de ya ku bû zimanhalê Kurdên Sûriyê. Her wiha Mîr Celadet Bedirxan li Şamê xwedî bandor û roleke pêşîn bû di belavkirina çand û hoşmendiyê de di nava Kurdan de û ji bilî kovara Hawar, Kovara Ronahî jî derxist. Her wiha Mîr Celadet hewl da ji bo Perlemana Sûriyê di sala 1947 an de xwe kandîd bike wekû nûnerê Kurdên Cezîrê. Lê hate girtin û di bin neştecîkirina neçarî de ma ta koçbarkirina wî di sala 1951 ê de. Li Beyrûtê jî çalakiyên Bedirxaniyan hebûn ku Kamîran Bedirxan kovarên Roja Nû û rojnameya Stêr berhev kir. Û piştî berê xwe da Parîsê bû serokê beşê zimanên rojhelatî di Zanîngeha Sorbûn de. Li Barîsê jî navenda xwendinên kurdî ava kir. Malbata Bedirxaniyan pencemora xwe li ser tevgera kurdî bi xebata xwe ya siyasî û rewşenbîrî tomar kir û bû xwedan cihekî taybet û giring di dîroka kurdan de û kar û xebata wan hêzbûneke ji kurdan re di her demekê de ye. Nalîn Hesen, Ark.